Ji navenda nûçeyên Orient News êvar baş temaşevanên hêja destpêk em herin ser nûçe. Li Hesekê û Qamişloyê rejîm sivîl û çeteyên DAIŞ'ê topbaran dike û li Kobanê şervanên Kurd pêş dikevin. Li Hewlêrê ENKS'ê û TEVDEM civînan li dar dixin û Salih Mislim doza Kurdî dibêje doza Kurdî bi çareserkirina krîza Sûrî ve girêdayî ye. Rizgarkirina deverên nû li navçeya Mûsilê û Herêma Kurdistanê careke din kantonkirina Şengalê mandel dike. Şeva borî li Hesekê hêzên rejîmê Hol û Behra herwiha û Xatûniyê topbaran kirin û di encamê de sivîlekî temen mezin jiyana xwe ji dest da. Ji aliyê xwe ve firokeyên rejîmê bargehên çeteyên DAIŞ'ê li Milêbiyê armanc kirin û di encama vê yekê de ziyanên mezin gihandin çeteyan. Li hêleke din li Şeddadê çeteyên DAIŞ'ê sê kesên sivîl îdam kirin. Her wiha li gundewarê Qamişloyê hêzên rejîmê êrîşî bargehên çeteyên DAIŞ'ê yên li Til Hemîs bi cih bûne kirin û li wan deveran pevçûn di navbera her du aliyan de qewimîn. Jêderekî ji hundirî bajarê Hesekê ragihand ku piştî aramî vegeriya taxan, nişteciyên bajêr ji duh ve vedigerin malên xwe. Hêjayê bîrxistinê ye ku di encama topbarana rejîmê taxên Ezîziyê û hin taxên din, nişteciyên bajêr reviyan bûn û malên xwe ji malên xwe derketibûn. Hevdem li gorî agahiyan ku di encama topbaranê de bi kêmanî 8 mal hatibûn rûxandin. Her wiha heman jêderiyê da diyarkirin ku hêzên rejîmê ji hêzên YPG xwestin ku ji bajêr derkevin lê ev yek pêk nehat. Encumena Xwecehî ya ENKS'ê li Hesekê daxuyaniyek derxist û tê de ji TEVDEM'ê xwest ku lêvegerekê ji xwe re çêbike û li ser pêkanîna rêkeftina Duhokê kar bike. Her wiha û di daxuyaniyê de hate ragihandin ku em ji Encumena Civaka Sivîl li Hesekê me xwestibû ku civînek awarte were lidarxistin û di civînê de biryara avakirina komîteyek têkiliyan û çareserkirina van pevçûnan stand. Hevdem û di daxuyaniyê de topbarana rejîmê ya bê serûber hate şermezarkirin. Li Kobanî hin ji derên meydanî ragihandin ku di encama pevçûnan de hêzên Kurdî xalên girîng li rojhilatî bajêr kontrol kirin, wek Bazara Hal û navenda Hec Mehmûd a petrolê û li gorî heman jêderî ku deverên kontrolkirî ji hêla çeteyên DAIŞ'ê ve li Kobaniyê rojane hindiktir dibin. Her wiha û li gorî agahiyên dawî ku hêzên Kurdî navçeya Miştenûr ya stratejî ji aliyê xwe ve navenda çapemeniya YPG daxuyaniyek derxist û tê de ragihand ku di çend rojên dawî de bêtirî 42 çeteyên DAIŞ'ê hatine kuştin û 21 ji wan li ser riya Helebê di encama pevçûnan de hatine kuştin. Her wiha şervanên YPG 106 avêjtokên mûşekan û sê tankên DAIŞ'ê bi dest xistin. Hevdem di daxuyaniyê de hate ragihandin ku çar çete li derdora dibistana Reş û 11 çeteyên din nêzî bajarokê Til Temir û pênc li Serê Kaniyê hatine kuştin. Duh li bajarê Serê Kaniyê nêzî dadgeha gel motosîkelek hate teqandin lê ti encamên canî an madî çênebûn. Ji aliyê xwe ve berpirsê Asayişê bajêr Baran Dêrik ragihand ku du motosîkel hebûn yek ji wan teqiya û ya din jî asayişan ji hev xist. Hêjayê bîrxistinê ye ku ev teqîn di roja yekemîn salvegera Rêveberiya Xweserî de çêbû. Berî di rojan dema wergirtina deftera leşkeriya neçar bi dawî hat û ji bo vê yekê gelek ji ciwanên bajarê Serê Kaniyê berê xwe didin navendên erka xweparastina xweserî. Her wiha ev yek pêk tê di dema ku tevgera Kurdî nerazîbûna xwe li ser bilezkirina cibicîkirina vê biryarê didin nîşan. Agahiyên bêtir di rapora Azad Weşokanî de. Cibicîkirina biryara erkê parastina xweserî bûye pirsa xelkê ya rojane û mijûlbûna wan. Li pêş navenda erkê parastinê rojane bi deha xort tên xwe qeyd dikin. Ji Serêkaniyê û gundewarê wê ji bo neyên rawestandin li ser rêbendên esayîşê. Di nav van xortan de xwendekar hene yan jî yên ku nexweş in û di encamê qeydkirina wan de çûna xwe ji bo leşkeriya neçar li paş dixin. Di dema ku me rewşa erkê parastinê dişopand, em rastî hin kesan bûn ku wan hatin xwe qeyd kirin di navendê de û eşkere kirin ku ew amade ne ji bo bibin leşker di dema bê de. Ez jî min got ez herim alî hevalê xwe bikim, parastina bajarê xwe bikim. Nas kirin yanî yanî wek însan yanî wek berê me eskeriya tê hikûmeta rejîma Esed dikir nas kirin yanî me eskeriya bajarê xwe bikin, parastina xwe bikin ev tişt ne yanî. Yani hazir in gotin heye. A ji ber xwe vatin elhamdulillah yanî wek nego em nehatin girtin ne tiştek em ji ber xwe vatin. Li pêş vê navendê kesekî leşker parastin dikir û berî du mehan ew tevlî leşkeriya neçar bûbû. Li ser ezmûna xwe wiha axivî. Yekser ez amade bûm ku ez tevlî leşkeriyê bibim û divê em welat û rûmeta xwe biparêzin. Her kes dikare vê leşkeriyê bike. Hinek rahênan û perwerdeyê sivik hene, ne zehmet in. Rêberên Navenda Erkê Parastina Xweserî ji me re ragihand ku nakokiyên siyasî nebûne rêbend li pêş tevlîbûna xortan û qeydkirina wan, nemaze ku ji hemû pêkhatiyan tên xwe qeyd dikin û bi taybet ji Kurdan. Yanî kesên file hatine xwe ecilandine û Êzîdî jî hene, Şîşan hene, yanî ji hemû pêkhatina hatine. Ji gunda ji xwe iqbalek zêde zêde heye. Yanî ekteriyê wan jî dikin bimeşin û dikin tecîla. Rastî hejmara pir Kurd hatine. Yanî mero karibe nisbê partiya yanî çi acizî me nedîtiye. Yanî hetana çi acizî negiyayî me. Li aliyê din Encûmena Xwecihî ya Enkesê li Serêkaniyê dibîne ku cîbicîkirina vê biryarê alîkar e bi koçkirina xortan yên ku bi dehan rojane derbasî Bakur dibin. Herwiha li gor vî aliyê siyasî doza cîbicîkirina movikên rêkeftina Duhokê dikin di derbarê parastina deverên Kurdî de. Ew rêkeftina Duhokê, ew xala sereke ya tê de a berevaniyê, em wê dibînin rewa, em wê dibînin hek lazim ew zû bi cî bê, bi zû lêveger li dar keve, bi zû ew nakokiyê di horta her du beşê wê sereke çi Tevdem çi Encûmenê Niştimanî Kurdî ew rabe ji bo karibe bi arkê xwe rabe. Astengiya çê dike deriyê koçberbûnê vekirî gelek xortê me îro di me tirsekê mane. Parastina leşkerî û hebûna saziyên wê bingeha hebûna miletekî wek Kurdan e ku bi sedê salan dikete bin zordariya sitemkaran û mafê wî dihat wendakirin lê ev maf nayê cîbicîkirin eger xemsarî ji aliyekî hebe yan jî çavsorî li aliyekî din peyda bibe ku bibin sedem ji nelihevkirinek siyasî bi giştî. Azad Weşûkanî Orient News, Serêkaniyê. Nivîsgeha Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistanî Sûriyê daxuyaniyek derxist û tê de hate diyarkirin ku xwîna Kurdan a li her devereke Kurdî dirje bi zelalî xuya dike ku çarenivîsa netewa Kurdî hevbeş e. Her wiha di daxuyaniyê de hate ragihandin ku ciwanên Kurd ên tevî Refên pêşmerge bûne û li Kobanê û Şengalê jiyana xwe ji dest dane wek Zêrevan Ekrem cihê rêzdariyê ne. Em wek PDK Sûriye piştgiriya hêzên pêşmerge dikin û em ê li ser riya nemir Mistefa Berzanî berdewam bin. Di gotarekê de li malpera Monitor a Amerîkî de li jêr navnîşana li paş Kobaniyê çi plan li pêşiya DAIŞ'ê hene, nivîskarê bi navê Mîtîn Korkan yê Tirk dibîne ku lihevkirinek dê di navbera rejîm û DAIŞ'ê de li dijî Kurdan û Rêveberiya Xweserî de çêbibe. Di gotarekê di malpera El Monitor a Amerîkî de li jêr navnîşana li paş Kobaniyê çi plan li pêşiya DAIŞ'ê heye de nivîskar Metin Gorkan dide xuyakirin ku hevserokê PYD'ê Salih Muslim di dawiya sala 2013 de pêşbînî kiribû ku rewşa Hesekê hestiyar e û eger tevlheviyekê çêbibe dê şerekî Kurdî û Erebî derbikeve. Her wisa nivîskar balê dikişîne ser pevçûnên ku hevdê vê heyvê di navbera YPG'ê û muqeneînan de derketiye. Li gorî raportên ku ji başûrê Hesekê tên, rêxistina DAIŞ'ê çekdarên xwe li wir bihêz dike û Hesekê ya ku li başûrê kantona Cezîrê dikeve cihekî stratejî ye ji rêxistinê re, ji ber cihê wê yê di navbera Mûsil û Reqqayê de. YPG'ê di pevçûnên dawî de û li paş hatina alîkariyan jê re ji Qamişlo û Serê Kaniyê bakurê Hesekê kontrol kiriye û ber bi navenda bajêr ve pêş dikeve. DAIŞ jî demekê berê ragihandibû ku ew ê 24 ê vê heyvê êrîşî bajarê Hesekê bike û alîgirên rejîmê jî dixwazin ku DAIŞ derbasî bajêr bibe. Çavkaniyên meydanî didin diyarkirin ku pevçûn dê ji Kobaniyê ber bi Hesekê ve biçin û tu pirsgirêk li nik rêxistina DAIŞ'ê tune ne ku çekdar û alavên xwe yên şer ber bi herêmê ve bişînin û Mûsil jî ji Hesekê ve ne dûr e. Û bi vê yekê dê êrîşkirina Qamişlo ku wek paytexta Rojava tê naskirin hesanîtir bibe. Û ji bo pêkanîna vê armancê YPK'ê ragihandiye ku hêzên rejîmê bombeyên goşeyî yên qedexe bi kar tîne. Li gorî rejîmê PYD dikarîbû tevlî nav hevpeymana navdewletî bibe û dev ji girêdana xwe bi rejîmê re ku demekê dirêj dom kir berde û xwe wek hêzekê bide naskirin û bo kongirê Moskoyê were vexwendin û bi vê yekê PYD bi ser ket. DAIŞ ji pevçûnên ku li Hesekê diqewimin razî ye, lê rikberiya Sûrî jê bi şik e û dibîne ku rejîm ji van pevçûnan dixwaze ku PYD'ê wek hêzek ji rikberiyê bide naskirin û li Moskoyê rikberiyê ji hev parçe bike. Di vî şerê ku bi hezaran ji welatiyan koç kirin de pirs dimîne ew gelo pêkan e ku Hesekê bibe Mûsil an jî Kobaniyek din. Kurdên li gundewarê Lazîqiyê ji destpêka şoreşa Sûrî ve li dijî rejîma Sûrî kar dikin û şer ta niha di navbera Kurdan û rejîma Sûrî de berdewam e. Agahiyên bêtir di vê raporê de em temaşe bikin. Gelê Kurd ji serdemên dirêj ve cîh û warên wan çiya bûn û gelek serkeftinên leşgirî pêk anîn li piştî rûneştina wan li ser çiyan. Vê carê em behsa çiyayê Ararat û Sîpan nakin, em behsa çiyayê Kurdan li gundewarê Laziqiyê dikin. Navê xwe çima bûye çiyayê Kurdan û Kurd çawa gihîştin wir? Ji serdema Xweşmêr Selahedîn el Eyûbî û gerra artêşa wî li navçeyên Sûrî hejmarek malbatên Kurd tevlî wî bûn û li gundewarê Laziqiyê bi cih bûn ku li wan deveran belav bûn. Kurdên Laziqiyê xwestin wek hemû gelê Kurd li çiyan bi cih bibin û niha nêzî 40 ji sedî ji hejmara welatiyên Laziqiyê bi cih digirin. Lê ji ber sedemên civakî û tevlîbûna wan li gel civaka Erebî zimanê Kurdî wenda bûye. Kurdên Laziqiyê an Kurdên Çiyayê Laziqiyê di rola wan li dijî koalîzyona Ferensî hebû û pir caran dihatin girtin û kuştin ji ber karên niştimanperwerî yên ku Kurdên Laziqiyê dikirin û piştra şerê rejîma Sûrî di desthilatdariyê Esed ya bav kirin û gelek ji wan li Çiyayê Sahyûnê li gundewarê Laziqiyê bi cih bûn û ji ber vê yekê navê Sahawnê li wan hate kirin. Di warê siyasî de Kurdên Laziqiyê jî hatin piştguhkirin ji hêla rejîma Sûrî ve û ta demên nêzik ve nûnerê wan di parlamentoya Sûrî de tune bû. Helbet ji xizmetguzariyê jî mehrûm man û ev bû sedem ku gelek ji ciwanên wan koçî derve bibin û xwendina xwe li Ewropa werbigirin. Kurdên Laziqiyê ji berhemên başî mehrûm man, lê ji ber bertekên kuştinê û talanê para wan hebû û piştî destpêkirina şoreşa Sûrî, Kurdên Laziqiyê tevlî xwepêşandanan bûn û li dijî rejîma Sûrî kar û xebat ragihandin û ji ber vê yekê bajar û bajarokên wan rastî êrîşên asîmanî û bermîlên teqîner hatin û ji ber vê rewşê welatiyên Kurd artêşek bi navê Lîwaê Çiyayê Kurdan ava kirin û her dem pevçûnên demî di navbera wan û hêzên rejîme de rû didin û di devera pevçûnan ya herî germ ew e gundê Xesaniyê û Keferdelbê. Kurdên Çiyayê Laziqiyê xwe ji niştimanperweriyê bêpar nakin û gelek caran li eniyên şer tên kuştin û canên xwe didin da ku dever û malên xwe biparêzin û ji nav refên şoreşa Sûrî dernekevin. Belê temaşevan hêja a niha bi me re ye Kek Lawend Elîko berdevkê ragihandina Lîwa El Ekrad. Kek Lawend êvara te bi xêr destpêkê ez dixwazim ji te nas bikim hûn wek Lîwa El Ekrad hûn li ku bi cih dibin û rewşa meydanî a niha gihaye ku tevî rejîmê? Şev baş kekê. Şev baş. Em niha em em dûrî Cebhet El Ekrad li Çayê Latqiyê em dûrî me 60 ji sedî me ji dûwayî me ji çayê Kurmêj me biriye. Belê. Û li her mihwerekê em bêjin leşkerî me heye. Mesela em bêjin leşkerî Îştaf Reqa li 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 Gêçê Nebî Yûnis, li Gêçê Koma û li Belê. her derî yanî ew hene yanî leşkerî me hene. Û teban em bêjin leşkerî leşkerî ê Artêşê Azad jî me re hene. Û em em hemû em tev em li hemberî sîstemê sîstemê Esed em sekilîne. Belê Lawend ez dixwazim ji te bipirsim têkilî ango eleqatên we bi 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 Artêşa Azad re li diwarê leşkerî de diwarê eskerî de û hûn çawa bi hev re didin distînin li li hundirî deverek li hundirî deverek dever a rejîme ye Lazîqî ye yanê welatê welatê bajarê rejîmê tê hesibandin. Erê belê em em û leşkerî em em bêje Artêşê Azad em em her di bînî bira ne. Mabînî me navberê me pir rind e. Hema wekî din em bêjin me heya niha me ti deem ji îtîlafê Sûriyê de ya me mesela em bêjin ji derek din de me nediye. Me dizanê demî me zadiye. Bes wekî din em em û leşkerên nav navberê me pir rind e yanî elaqatê me pir Belê. Belê Lawend partiyên Kurdî wek PYD û beşê wê yê leşkerî YPG ti danûstandin di navbera we û wan de hene? Na, navberê me û Di warê leşkerî de. Dandin standin kok tune ye. Em em û PYD ve yanê mabînê me ne rind e. Hema cem e em bêjin partî ve dibêjin El Hizb El Yesarî El Kurdî. Belê. Bi serokatiyê ew Fêsal Masûm Omerî. Em vî re mesela distînin bi û bi Faris Timara ew em bêjin serekê Teyar El Musteqbel. Belê. Navberî me û gundiya varan de yanê hema bi PYD re navberî me tune heye yanê ne dengkirinî me heye ne şîndin hatinî me heye. Belê Lawend ez dixwazim pirsa xwe ya dawî ji te bikim. Ti alîkarî an ti piştgirî ji hêla Encûmena Niştimanî ya Kurd ji we re heye yanî hew jî di hundirê Îtîlafa Sûrî de ne? Na wele ji Îtîlafê Sûrî kok me ti ew nedî yanî me ti deam ji gundiya kok nedî. Belê. Û em em bêjin yanî wek dibin em em dixwazin em pir jî dixwazin û cem me jî weda yanî pir Pir xerab e. Rewşê me pir xerab e. Em em dixwazin kes yani me re demê bike. Mesela em bêjin bi Belê. ji iqlîmê Kurdistan ya mesela ji ku derê bîyo em dixwazin em navberê me û û iqlîmê Kurdistan wana de yani em çê Belê. bikin. Belê Lawend Berdevkê Ragihandina Lîwa El Ekrad Lawend Elîko zûr spas ku tu li ser hêla telefûnê bi me re bû dem baş. Nivîsgeha Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partiyê di daxuyaniyekê de ragihand ku malpera Kurd Street berî çend rojan ragihandibû ku bêtirî heşt rêxistinên El Partî nameyek ji bo Sekreterê El Partî Nesredîn Îbrahîm re şandin û ev yek bi sedema ku Îbrahîm Dengê xwe dabû Salih Gedo yê bi ser TEV-DEMê ve. Her wiha malpera Kurdistret ragihandibû ku Nesriddîn Îbrahîm doza lidarxistina kongreyek giştî kiribû lê serkirdeyên El Partî ev yek nepejirandin û wan ji aliyê xwe ve banga civîneke awarte kirin da ku sekreterê El Partî Nesriddîn Îbrahîm ji kar berdin. Her wiha û di daxuyaniyê de hate ragihandin ku em wek Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî tekez dikin ku nûçeyên ku Kurdstret ragihandibûn derew in û ji rastiyê dûr in û em bi hêvî ne ku malper bi awayekî berpirsiyar karê ragihandinê bike. Jêderekî ji Herêma Kurdistanê ragihand ku civîna di navbera TEV-DEM û ENKS'ê berdewam e. Û li gorî heman jêderî ku ragihandin ji hêla kesên beşdar qedexe ye û di heman demê de Kurd her du alî negihane ti lihevkirinan. Di heman mijarê de nûnerê PDK Sûriyê li Herêma Kurdistanê Xerîb Hiso ragihand ku civîn wê di çend rojên bê de bidome û gotûbêjan û gotûbêjên di navbera her du aliyan de negihan deriyekî girtî. Herwiha serkirdeyekî ji PDK Sûriyê da diyarkirin ku agahiyên dibêjin ku ENKSê wê lê vegera siyasî ji hev bixe ne rast in. Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ragihand ku ew beşdarî Kongira Qahîrayê nabe û sedema vê yekê ew e ku tenê Serokê ENKSê Tahir Sifûk û Serokê Partiya Pêşverû Ebdulhemîd Derwêş bi awayekî kesayetî hatine vexwendin. Li gorî hin jêderan ji hundirî Îtîlafa Sûriyê ku civînên Qahîrayê wê ji bo dîtina çareseriyekê ji krîza Sûrî re bibînin li dar bikevin. Derbarê vê yekê endamê Komîteya Navendî ya PDK Sûriyê Omer Koçerî anî ziman ku ENKSê beşek ji Îtîlafa Sûrî ye û nabe bi awayekî kesayetî û ji bilî navê ENKSê tu kes beşdarî wê bibe û biryara Îtîlafa Sûrî wê li ser hemî endamên wê pêk were. Hevserokê PYD'ê Salih Mislim ragihand ku ji bilî çareserkirina doza Kurdî li Sûriyê, krîza Sûrî çareser nabe û demokrasî nakeve Sûriyê. Herwiha û di hevdîtinekê de li gel Radyoya Iraq a Azad Mislim da diyarkirin ku rizgarkirina tevaya Kobanê wê di nêzîktirîn dem de were ragihandin. Hevdem û derbarê bûyerên Hesekê hevserokê PYD'ê anî ziman ku rejîma Esed topên goşeyî bi kar anîn. Derbarê Kongira Moskoyê Mislim da diyarkirin ku ez ê di Kongreya Moskoyê de beşdar bim ji ber ku hemî hewldanên tên kirin bo çareserkirina Sûrî, krîza Sûrî divê Kurd tê de hebin. Li Hesekê şandeyek ji Tevdem û Rêveberiya Xweserî ya Kantona Cezîrê seredana goristana şehîdan kir û sersaxiya malbatên şehîdên berxwedana Hesekê kirin. Her wiha û di vê seredanê de cîgirê Serokê Encûmena Cibcîner a Rêveberiya Xweserî ya Kantona Cezîrê da diyarkirin ku sala 2015 sala azadkirina Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan e. Belê temaşevan hêja aniha bi me re ye ji Hewlêrê birêz Omer Koçerî nivîskar û serkirde di PDK Sûriyê de. Birêz Omer hêvara te bi xêr. Pirsa yekemîn ya di kolana Kurdî de aniha tê kirin lê vegera siyasî giha ku çaranivîsa wê çi ye? Ser çava kekê hêja. Sax bî. Heta niha bi rastî ev roja pêncan e yanî li hev derûnin her du em tevdem û encûmen û negihan heta niha tu biryarên wazih yanî heta niha tevdem divê divê her sê partiyên hatîn li paşxistî divê ew tevlî tevlî merceya siyasî bin û muqabilê wê Encûmena Neteweyê Kurdî Sûrî dibêje em qebûl nakin ev her sê partî ha tevlî merceî bibe ji ber ev biryareka me me standiye weke Encûmena Neteweyê Kurdî Sûrî û em qebûl nakin zexta tê kirin ji derheqa tevdemê li ser vê biryara me. Belê. Belê. Belê birêz fermo. Fermo. Niha wek 48 heta dane hevdû her du encûmenê û tevdemê niha wî li Kurdistanê ne. Yani siba xilas bê ev ev derfeta he. Vîca divê bigihin qerarekî yani biryarek divê bê standin divê mesela de yani diyar e ne diyar e yani Encûmenê Neteweyê Kurdî li ser biryara xwe nayê xwar. Û madem ew dibêjin yani weke tê tesrîbkirin madem tevdem gelekî girêdaya vaya heva va her sê partiya va bila sê partiyan ji kota xwe derxê ew kota yani gelek partî hene niha tevdemê de ne partî hema bes nav nav partî ne bi rastî Her partîkî belkî 10 15 kes li pey wan nîn. Madem wisa niye, wisa gelkî yanî li vê şêva her sê partî hene. Bila her sê partiyên nav rakin û bila her sê partî her têxin nav nav xwe de û ew jî heta li hev bikin. Bi şiklê ino tevger bêje ino bila her sê jî hebin wê qebûl nebe. Belê. Birêz Omer divê ez dixwazim bi te re herim mijarek din ew jî siyasî ye û bi doza kurdî li hundirî Sûriyê jî girêdayî ye. Yanê kongira Moskoyê li dar dikeve û her wiha piştî çend rojan kongira Qahîrayê jî wê li dar keve. Yanê kurdên Sûriyê aliyên siyasî yên li hundirî Sûriyê de xebata xwe dikin Wê di her kongreyan de yanê çawa cihê xwe bigirin û di heman demê de jî hin aliyê wek hin alî wek PYD wek Birêz Salih Mislim ew wê beşdar be. Yanê nûnerîtiya gelê Kurd li Sûriyê di civakek wek kongra Moskoyê de wê çawa were kirin? Û kîjan aliya wê karibe nûnerîtiya gelê Kurd li hundirî Sûriyê bike li derve? Belê niha wek kerem kirî Kongreya Qahîra ji nû ve li dar hatiye darxistin û ew Kongreya Qahîra jî weke temhîdek ye, weke tehîrek ye ji Kongreya ew ji hevdîtina Mosko re. Wek wek deva dî neşewatê jî hate diyarkirin. Ev Encûmena Neteweyî Kurdî Sûrî wê hazir nebe weke wek Temkînî Gavazî ji ber dawa hatî dawetî ferdî hatibû nehatibû ji meclisê re. Lê wextê li Qahîre bê yan Moskowê yan Kîrê bê niha Encûmena Neteweyî Kurdî beşek e ji Îtîlafa Sûrî. Belê. Ca wextê Îtîlafa Sûrî hazir bê li hevdîtina Mosko wek kerno Erdogan hazir bûyî. Lê wek em zanin diyar e dawatê şexsî hatine ji wan re ji wê yekê Îtîlafê bi hazir nebe. Îtîlaf dixwaze yanî bi navê Îtîlafê herê ne bi navê şexsa herê. Ji wê yekê yanî diyar e mumkin e Encûmenî Neteweyî jî wê tê de ne beşdar be, hazir bê. Ji ber Encûmenî Neteweyî beşeke ji îtîlafê ne cismekî muhaqebe li halê xwe ye yanî îro helaya hazir yanî. Belê. Birêz Birêz Omer yanî di nêrîna te de yanî ev nakokiyên di navbera ENKSê û TEV-DEMê de wên yên Wê bibin pirsgirêkek li hemberî doza kurdî li Sûriyê û wê doza kurdî yanê eger bi ser eger tu çareserî nedîn ji van pirsgirêkan va probleman re wê doza kurdî ji hev bixe yanê. Gotina te gelkî xweş e û pirsa te jî gelkî girîng e mamosta Riyad. Bi rastî yanî îro kurd hewce bûn di vê merhela niha de niha xasan ya niha de em tê de dibihurin wek merceya siyasî li ser keve û tevdem û encûmenê neteweyê kurdî bi hev bikin. Îro ne îtîlaf û ne hey'a temsîq û ne wezara xariciya rûsî û ne Amerîka kes jî bi rastî guh nade kurda wextê kurd ne li ser hev bin. Yanî îro tê xwestin opozîsyona kurdî jî Ew jî dengek bê û sewtek bê. Wext ne wisa bê rastî pelika kurdî wê bi qîmetê xwe nebe. Yanî îro yanî cihê xemgînî ye û cihê dil dilnexweşî ye wextê serdem û encûmen li hev nakin ser xala yekem xala merceya siyasî. Hê du xalê girîngtir mane mamosta. Hê maya xala berfirehbûna îdara zatî û hê maye şeraket bi hêzê leşkerî re. Wextê her du nake ser vê vê ev va xala ewil her du xalê dî zehmettir in û qostir in wek dibêjin ji ji a xala ewil. Ji wê yekê kurd Kurdê tevgera siyasî kurdî hewce bû li ser hev bê di vê merhela heyî gelkî yanî germ û bi siheta bi deqa yanî mewaqifê diwelî tê dixeyrandin derheqa her her tiştî de yanî. Îro divê Kurd şirîk bin di vê tehalûfa diwelî de ya niha tê kirin dijî dijî DAIŞ û va Belê birêz. Terorîst. Belê zûr spas Birêz Omer Koçerî nivîskar û serkirde di PDK Sûriyê de ku tu ji Hewlêrê bi me re bû dem baş. Bulten berdewam e û piştî navberekê. Salvegera 69 a Komara Mehabadê. وأنت تعد فطورك فكر بغيرك. وأنت تخوض حروبك فكر بغيرك. وأنت تعود إلى البيت بيتك فكر بغيرك. لا تنسى من يطلبون السلام، من لم يجد حيزا للمنام، من فقدوا حقهم في الكلام، قل ليتني شمعة في الظلام. هنا سوريا. Li Hesekê û Qamişloyê rejîm sivîl û çeteyên DAIŞ'ê topbaran dike û li Kobanê şervanên Kurd pêş dikevin. Li Hewlêrê ENKS û TEVDEM civînan li dar dixin û Salih Mislim dibêje doza Kurdî bi çareserkirina krîza Sûrî ve girêdayî ye. Rizgarkirina deverên nû li navçeya Mûsilê û Herêma Kurdistanê careke din kantonkirina Şengalê mandel dike. Li Mûsilê ji derekî leşkerî ragihand ku hêzên Pêşmerge devera Askî kontrol kirin. Her wiha serkirdeyekî leşkerî di hêzên Pêşmerge de yê bi navê Simmî Boslî ragihand ku piştî kontrolkirina devera Askî, rizgarkirina Şengalê hesantir bû. Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li nêzîkî bendava Mûsilê li Eniya Diclê ji sê aliyan ve êrîşî rêxistina DAIŞ'ê kirin û gelek navçe rizgar kirin. Agahiyên bêtir di vê raporê de. Li Mûsilê hêzên Pêşmerge di operasyona leşkeriya navçeyên Wankê û Askê û heft gund kontrol kirin. Her wiha Pêşmerge xaçeriya Tilefer, Mûsil, Şengal kontrol kirin û riya çekdarên rêxistina DAIŞ'ê qut birîn. Ji aliyê din ve tê gotin ku ew yek ji bo tevahiya rêzgarkirina Şengalê û Mûsilê gavek gelek girîng e. Hêzên Pêşmerge duh gundê Tilixdir, Cimîrûd û Tilremo ku cihên stratejî bûn kontrol kirin û pêşketinên baş bi dest xistin. Li ser vê babetê Fermandarê Pêşmergeyên ya bajarê Dihokê Şêx Elî ji rojnamevanan re got ku ta niha şer berdewam e û hêzên Pêşmerge pêş dikevin. Li hêleke din Şêwermendê Civaka Ewlekariya Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî li Aniya Dicla derbarê operasyona li herêma Wankê li dijî rêxistina DAIŞ'ê civîneke çapemenî pêk anî. Barzanî wiha got, Di encama şerê îro de 200 çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin û deverek dirêjahiya wê 40 kîlometre û ferahiya wê jî 15 kîlometre kontrol kirin. Ji ber şerê li Rojavayê Mûsilê û danîna plana wî şerî Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî tevlî Formona Aborî ya Cîhanî li Davûsa nebû. Endamê Seroketiya Herêma Kurdistanê Fuad Masûm ku nûnertiya Seroketiya Herêma Kurdistanê li Dawsayê kir, got ku Barzanî dixwest berî çend rojan plana êrîşê kontrolê navçeyên Rojava û Rojhilatê Mûsilê bi cîh war bike Lê kêşe û hawaya ragirî li dijî pêkanîna plana wî kir. Duh hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê êrîşeke berfireh li dijî çekdarên DAIŞ'ê li Rojava û Rojhilatê Mûsilê pêk anîn. Wê di encamê de du bajarok û çend gund kontrol kirin û DAIŞ'ê bi dehan cinazeyên çekdarên xwe li paş xwe hiştin. Li pêş van pêşketinên girîng ji hêla hêzên pêşmergeyan ve hîn serokên wezîrên Iraqî dibîne ku Kurd dikarin deverên derveyî sînorê Herêma Kurdistanê biparêzin û ev yek tê wateya pênasînê bi hêzên pêşmergeyê ve û şikestineke toj ji rêxistina DAIŞ'ê re. Serokatiya Herêma Kurdistanê ragihand ku piştî bi destxistina hêzên Pêşmerge deverên derdora Şengalê û hêviyên Êzdiyan bi dawîbûna krîzê bêtir bûn. Hin aliyên Kurdî û bi awayekî neqanûnî Encûmena Êzdiyên Şengalê ragihandin da ku piştre Kantona Şengalê jî biraghînin. Herwiha di daxuyaniyê de hate ragihandin. ku Şengal parek ji Kurdistanê ye û kiryarên wek vê yekê li dijî gelê Kurd û Êzdiyên Şengalê ne û em napejirînin ku ti alî rêveberiyan pêk bînin. Rewşa merovî ya Êzdiyên Şengalê rojane kambax û xirabtir dibe û pêdeviyên jiyanê peyda nabin û heta xwarin jî nagihîne Kurdên wan deveran. Di rapora nûçegihanê me Ekrem Salih de ji Şengalê agahiyên bêtir em temaşe bikin. Dema ku jiyana di bin konan de dibe bihişt, em ê zanibin ku malwêranî û fermaneke mezin çêbûye. Ew çiyayê Şingalê ye, yê ku li rastî êrîşa heftê û siyemîn hat. Ev êrîşa ku bi destê DAIŞ'ê bû û qonaxeke nih di dîrokê de vebû, qonaxa ku dîsa bazara jinan vebû û giyanê mirovan bû tiştê herî arzan. Çar meha min li vê derê û rastî gelek teedel me bû. Malê me fecirandin û zilamên me girtin, jinên me girtin. Kesekî niha herîkariya me nekir. Bes tên me disewirîn, rismê me digirin û diçin. Gelek ji van xelkan pênc heyv û nîvan dorpêçkirî li çiya man. Ta bi bazdanî jî bi dest wan neket. Tenê li ser alîkariyan dijîn û xwarina xwe li ser textan çêdikirin. Pênc meh hûn ekin min virin. Nan em ji xwe re çêdikin tenûrê em dara ji xwe re tînin. Girare û birince û savare tiştê wiha tiştekî di ba me nîye. Ev tişt e. Halê me pîs e gelek. Dinya cemî de gaz û ew nîne. Demsala zivistanê dilovaniyê li kesî nake. Tenê ev xelk tekez dikin ku jiyan bi çi awayî be wê berdewam be. Êma min vê derê na carna pepek xwarinê dema carna Kurdî dena ma û xerxêra taş me re çînê û hewa. Ji heşê êrîşî me kire min xaniyê xwe de bûn serîn maranî me baş da. Hinek ji me kuştin û hinek girtin û hinek filitîn. Pa bi halbikî erz û eyal bi girtin bi hezara û bi halbikî êd kuştîn û êd êd teadil şerefa wan kirîn mala wan bidin mîratê bi rastî tiştekî tiştek nemay pîs be bi wan nekirin. Çiyayê Şingalê yê ku bi sedê salan ola Îzdiyan himbêz dikir, îro wê bi çi awayî wan himbêz bike dema ku lê vegerin, eger veger hebe? Ekrem Salih Orient News, Şingal. Cîhat derketin. Di sala 1946 an de Qazî Mihemed Komara Mehabat a Kurdî li Kurdistana Îranê ragihand. Lê rejîma Îranî wek hemî rejîmên ku axa Kurdistanê di bin destê wan de ne, nehêştin ku ew komar berdewam be û piştî 11 heyvan Qazî Mihemed ji hêla rejîma Îranî ve îdam bû û Komara Kurdî hate jihevxistin em temaşe bikin. Komara Kurdistanê ya Mehabadê yan jî Komara Otonom a Kurdî ya Mehabadê, komareke kurdî bû ku serbajarê wê Mehabad bû. Komar di 22 ê Çileyê sala 1946 an de ji aliyê serokê wê Qazî Mihemed ve hate ragihandin. Di nava sedsala bîstan de piştî Hikûmeta Başûrê Kurdistanê ku Şêx Mehmûd Berzencî li Silêmaniyê ragihandibû, Komara Kurdistanê ya Mehabadê di warê dewletbûyînê de ji bo Kurdan bû tecribeyeke duyem. Lê belê hin welat ji bo berjewendiyên xwe Komara Mehabadê feda kirin. Di 22 ê Çileya sala 1946 an de berî 69 salan bi alîkariya Yekîtiya Sovyet li meydana Çwarçira ya Mehabadê Komara Mehabadê ji aliyê Qazî Mihemed ve hate îlankirin. 13 wezîrin ku di Komara Mehabadê de cih girtin, piştî demekê destûra bingehîn a komarê zelal kirin. Komara Mehabadê her çiqas heta demeke kin berdewam kir jî di wê demê de bû navenda siyaset û ronahiyê. Komara ku li Mehabadê hate sazkirin ala netewî ya Kurdistanê hilda û gel jî artêşa welêt saz kir. Hikûmeta komarê her wiha rêxistinên aborî, civakî, çandî, hunerî û rêxistinên leşkerî jî saz kir. Rojname û kovar derketin, sîstema birêvebir ya komarê jî hate sazkirin. Hewl hate dayîn ku sîstema perwerde û zimanê wê were pêşxistin, zimanê kurdî bi fermî hate pejirandin, şanoya kurd hate sazkirin, ji bo jin di aliyê siyasî û civakî de pêş bikevin, di çardeh Adarê de Yekîtiya Jinên Kurdistanê hate sazkirin. Jina Qazî Mihemed Minne Xanim di xebatên jinan de roleke aktîv leyîst. Her wiha hewla hate dayîn ku têkiliyên dîplomatîk jî werin xurtkirin. Bi kurtahî her çend temenê Komara Mehabadê kin be jî Mehabad di vê demê de bû navenda siyaset û rewşenbîriyê. Piştî ragihandina Komara Yekîtiya Sovyetê desteka xwe ku dide Qazî Mihemed paşve kişand û di 16 Mijdara sala 1946 an de hêzên artêşa Îranê paytexta Azerbaycanê bi dest xistin û ber bi Mihabadê ve meşiyan. Hêzên rejîma Îranê bi desteka Brîtanya di 17 Kanûna sala 1946 an de Komara Kurdistanê ya li Mihabadê hilweşand û Qazî Mihemed neçar ma ku xwe radestî rejîma Îranê bike da ku welatiyên Kurdistana Rojhilat biparêze, ji ber ku Îran amadekariyên mezin ji armanckirina Mihabadê re kiribûn. Li Mihabadê di merasîma sazkirina Komara Kurdistanê de Qazî Mihemed wiha sûnd xwaribû, Bi mezinahiya Xwedê rûmetiya Qur'ana Kerîm li ser welat û ala min, ez sûnd dixwim heta dilopa dawî ya xwîna min û nefesa min a dawî bi can û malê xwe di riya azadiyê de ji bo alên me li azîmanan pêl bidin ez ê têbikoşim. Qazî Mihemed, Wezîrê Parastinê Seyf Qazî û birayê wî Sedrî Qazî li meydana Çarçira ya Golê Komara Mihabadê hatibû îlankirin, di 31 ê Adara 1947 an de hatin bidarvekirin. Derbarê rewşa meydanî li Sûriyê me ev rapor ji we re amade kiriye, em temaşe bikin. Li gundewarê Hemayê firokeyên rejîmê yên leşkerî taxa Aqêrbat û gundên Cena û Elbawî topbarandin û di encamê de hejmarek ji sivîlan birîndar ketin û di nav wan de jin û zarok hebûn. Di heman demê de li bajarê Keferzêta Artêşa Azad rêbenda Hemamiyat a rejîmê bi mûşekên hawnê armanc kirin û di encamê de hejmarek ji hêzên rejîmê hatin kuştin. Li gundewarê Hemsê li taxa Cezel pevçûnê tund navbera hêzên rejîmê û DAIŞ'ê de qewimîn û di encamê de hejmarek ji her du aliyan hatin kuştin. Her wiha li bajarê Tedmur hevrêza şoreşê ragihand ku ev roja çaremîn e li taxên Şair û Cehar pevçûn di navbera rejîmê û DAIŞ'ê de didomin. Li Reqayê çalakvanan ragihandin ku 27 ji çekdarên rêxistina DAIŞ'ê reviyan û ji bo vê yekê DAIŞ rêbendên xwe li kenarên bajêr belav kirin. Her wisa çekdarên DAIŞ'ê êrîşî avahiya Heyva Sor kirin û endamên wê qewitandin û 8000 selikên xwarinê desteser kirin bê ku sedem were naskirin. Li gundewarê Idlibê li gundê Himêdiyê yê li nêzî balafirxaneyê Ebû Duhûr ya leşkerî pevçûnên tund navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn û piştî şerekî giran Artêşa Azad ew gund kontrol kirin û tê zanîn ku gundê Himêdiyê gelekî ji hêzên rejîmê re stratejî ye. Li dawiyê em herin ser nûçe. Li Hesekê û Qamişloyê rejîm sivîl û çeteyên DAIŞ'ê topbaran dike û li Kobanê şervanên Kurd pêş dikevin. Li Hewlêrê ENKS'ê û Tevdem civînan li dar dixin û Salih Muslim dibêje doza Kurdî bi çareserkirina krîza Sûrî ve girêdayî ye. Rizgarkirina deverên nû li navçeya Mûsilê û Herêma Kurdistanê careke din kantonkirina Şengalê mandel dike. Bulten bi dawî hat dem baş.